لپارێزگەها ئامەدێ لە باکوورێ کوردستانê xelkê herêmê û saziyên sivîl li benda banga rêberê PKK Abdullah Öcalanin ku tê çaverêkirin van rojan were belavkirin yanî pêwîst bû îro ba lê ji ber ku şand îro gihîşte Kurdistanê piştî hevdîtina li gel Serok Barzanî ew peyam bê belavkirin çima ji ber ku Abdullah Öcalan gotibû ew dixwaze Serok Barzanî bibe garantorê aşitiyê. Alîkarê Serokê navenda lêkolînên civakî yên Dicle Sedat Yurtaş diyar dike ku komara Tirkiyê neçarmaya pirsgirêkan çareser bike. Her wiha ev Seroka Dem Partî li Amedê Gülşen Özer jî dibêje xelk dixwaze bi awekî demokratîk û azad bijîn. Idî piştî hevdîtinên li gel Serok Barzanî û Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û bafil Talebanî Serokê yenekê em ê bizanibin ka piştre wê çi gav bêne avêtin. Parêzgeha Amedê ya Bakurê Kurdistanê ye. Hemû kes li benda bangewaziya rêberê PKK Abdullah Öcalanê ku dê aştiyê pêk bîne. Welatî bihêvîne û dibêjin bila êdî kes siyaseta şer neke. Ya bu süreç son şeydir yani artık diyelim ki yani Türkiye için ev derfeteke dawiye hem ji bo dewletê û hem jî ji bo Kurdan. Li Tirkiye divê Kurd û Tirk wek hev bijîn û şer bi dawî bibe. Fêda şer bû kesekî nîne. Li ser mirina kesekî êdî bila siyaset neyê kirin. Saziyên civakî jî ji rewşê razî ne ku hewildana aştiyê tê dayîn. Öğretmek istemiyoruz. Yani ben şimdi Alîkarê Serokê navenda lêkolînên civakî ya Dicleyê dibêje ew ji pêvajiyê bihêvî ne û komara Tirkiye neçar maye ku pirsgirêkên xwe çareser bike. belki Cumhuriyeti de anladı ki bu mesele Komara Tirkiye jî famkiriye ku divê mijar bi awayekî mayînde bê çareserkirin. Di vê wateyê de ez bihêvî me wê di demekê Kurd de bê eşkere kirin. Kes nizane dê Öcalan bi giştî çi bêje. Dibe ku hatibe gotin jî hinekan digot vîdeo hatiye amadekirin û tenê li bendî wextê eşkerekirinê ne. Nasıl bir şey bekleniyor hani bunun? Yek ji alî vê proseya ku tê gotûbêjkirin Dem Partiye ku şanda İmraliyê ji parlamenterên wê pêk tê. Hissiyatım yani. Diyorum ki bir kere de bir şeyler... Hevseroka rêxistina Dem Partiye ya Amedê Gülşen Özer dibêje bi kelecanin ku hêviyek ji bo aştiyê çêbûye. Diyor ki biz bu kadar acı çektik bizden... Xelk dibêje me gelek êş dîtine, bila yên piştî me baş bijîn. Me zarokên xwe ji dest dane. Bila xwîna zarokên kesên din nerije û şer bi dawî bibe. Xelk dixwaze bawakî demokratîk û azad bijî. Ji ber dawiya şer nîne, 100 sal jî şer bêkirin, dê dawiya aştî pêk bê. Li gel ku hatibû diyarkirin dê banga rêberê PKK Abdullah Öcalan pazê Sibatê bêkirin lêşanda İmraliyê ya Dem Partiyê di navbera 16 û 17 Sibata 2025 serdana Herêma Kurdistanê dike û li gel serkirdeyên herêmê dicivin. Ji ber vê yekê jî tê pêşbînîkirin ku piştîvan hevdîtinan daxuyanek bêdayîn. Rêveberiya Xweser li roj avayê Kurdistanê etirafê bi avakirina Komîteya Amedekariya Kongreya Niştimanî ya Sûrî nake. Di derbarê wê komîteyê de daxuyaniyek belav kir û got ew komîte nûnertiya pêkhateyên Sûrî nake. Rêveberiya Xweser daxuyaniyê de çi dibêje? Dibêje armanca gelê Sûriyê ji pêşeroja ya ji şoreşa hatiye kirin avakirina welatekî demokratîk bû. Awayê avakirina wê komîteyê şaşe nel gor rewşa Sûriye. Pêwîstiya xelkê Sûrî bi nûnertiyeke giştî heye bê ku tu alî bên piştgoh kirin. Ew komîte bi tu awahî nûnertiya gelê Sûrî nake rêveberî dibêje. Pêwîst e hemû aliyên siyasî, sivîl jî jin beşdarî proseya jinûva avakirina Sûrî bibin. Rêveberiya Xweser daxwaza avakirina Sûriyeke yekkirtî û bihêz dike.